Xwediyê pariyê Axê ji derdê dil neket herçî nedî azarê. Ya tivengê bersiva namêt min bide. Avanê şêrê tu nabezin pasewanê. Dema ez kevalê sîbera te ser dêmê pencerên jivanî bi helma tiblên xwe dikêşim. Bêhna xerîbiyê hinavêt min diqurmiçînît. Lew caran li ser perên qedera seferê siwar dibim û welatê xwe re didem rê. Bo te ji kelaştina dilê gerdûnî peşîman bim. Ey helatina li welatekê paytextê wê cihê sefera tiblêt min. Ev ez hatim da te ji cadûya hinartmayî li ser te peşîman bikem û bihî di cadeyên paytextbûna min de bibiye hilm û sihayan laşê min têkelî rûyê baranê bikî. Li hindavî esmanê vê hebûna permîçkeyî tiblêt min fêrî jenîna mozîkeya renyên alîstin û maçên memkên xwe bikeyî. Ez nizanim. Ez ez nizanim boçî demê li biyabana sîngê te a kincî dibim tu fêrî rêzkirina peyvên êk welat bî. Lê dema dibiye şah li paytextê girtina armanca xwe, ne memkên te cihên awarebûna ezmanê min dikin, ne jî dilê te yê pêşiyê min himbêzî berzebûnaka ebedî dikin. Ez çi bikim? Ez çi bikim tu her ewî ya bo dilê xwe nazad dikey û ez her ew im yê bi dîv xewnên te ve mîna baroveyan pirça serê te deme bayî, pirça serê te deme bayî. Dem baş bînerên hêja xweş TV di vê xelekê de ji bername ya Nêvanê me yê vekê Hesen Birêz Qehreman Serkeli. Mamosta gelekî xêr hat. Spas Ez dawiya may digeşta xwe ya. Hebû ku ez yani min ku hevalê min derê min xîşka min û kesê nêzîkî min û ew xewnê ku ez bi xwe didanim ku yê Çawa bûn kengê? Li sala 98ê 97 hatine bajêrî ku min klasîk xwend. Sala 98 min dest bi şi'rê kir. Hat wî demî de min dest bi nivîsîna helbest. Yani yekem hozan te kî sal? 98ê bî, sala 98ê bî ku min sê belge bîn. Bî bes ema qebîra min tiştin cana cana min dem tu hevala Êdî heta min eve çêkir bîn gelek helbestê dî çêkir bîn bes çunku serbora min ya yekî yani min ew cüret nedir ez serabim pertûkê çêkim û bixim destê xwendevan. Belku min hez hebî ku carê wekî her kesekî min bî ez pertûkekê bînim û stranbêj şer bibêjim ya wezn û qafê jî bibêjim. Bes demekî de piştî min gelek mitala û gelek heval û birader dîtin êdî min biryar da ku ez van şi'ra bes bi xwe fêr bikim. Qehreman Sergelî, tu bû şairê nivîsî? Ez bû şairê xwe dinivîsim. Destê min gihît ez. Ez bi eşqa xwe dinivîsim. Li bo wî welatî ku ez jî tê de penaber dinivîsim. Wê janê ku çend sala ku min birîn ku wekî me amaje wê de ku zarokîniyê de êdî me çi ne çi nedît, me çi xweşî nedît. Êdî me çi xweşî zarokîniya xwe nedît ki heta em bibînîn jî. Zarokîniya te çawa bû? Wek jiyan. Jiyana min. Geleka ya nexweş bûye belku salê heştêya de wekî her kesekê em çûyne sînorên welatê yanî kes hemî pêşmerge û şoreşgêr me me bêhna ya me bêhna babê xwe ne me bêhna ku wisa nehelkêşa ku em zanîn ku em ev e ev e jiyane bêhnekê em bû bigirne jîn û carê bihar tatin me bû nedigirne jîn tenha ege girne jî me ji me hîlet kirine û hîlet girne jîn te bîn. Tu zanî jî dema ku tu çiya welatên biyanî tu her kesekê biyanî yanî te divê te nevê te. Te ji feqîriyê û ji derbederiyê û xwerî seriyê û her tiştekê ku êdî jiyaneke geleka berteng bî heta digihişte wî hedî jî ku min di qutabxana xwe ya yanî hêlayê û îhtîmal e babê min û mala me gelek han dane wê çendê dike ku bixwînin yanî çi tiştê dî fayde nake ji bilî xwendinê lê Hinde care jiyan wisa berteng bîtin ku belku geleka bi efir hebest di mêşkê mirivî de wisa berteng bîtin êdî deste pêlan hinde tişta bikin da ku şên jiyanê berdewam bikê. Belê. Û ev e jî û gelek tiştên di jiyê dî firatê. Tu temenekî piçîk de dûrî bavê xwe ketî û jê xerîb bûyî. Ez her ji bavê xwe xerîb bim. Nûke jî ez gelek ji bavê xwe xerîb bim. Bes di wî demî de Belku bavê min berdewam pêşmerge bê teb'et nava ya şoreşê de bên û em heta çûyîne Îranê jî me ez çim ji me tewk xid bavê me hatî me diristayîne niyasî û her berdewam jî li Kurdistanê bî tenha çend heyveka li Îranê îhtîmale li wî dewroberî li def me bî wekî dî me nedît. Ev e yanî ya ji min ve mirov neşitê bêhnê an ku wê wê xweşiya bavê xwe bi helkêşîtin. Yanî hem em wekî zarokê yê babûyî em şin bijîn û hem jî ew meselen aîle û her kesekê dî ku ji bilî meselen ma eku birîndar bîn û û girtin û eşkencedan ev xir eşkencedana mirovî bîne eker yanî tu mezin bîn xwe em zarok jî nebîn me hest pê nekirî ji ber hindê ez her bavê xwe xerîd bûm belku ez ne bavê min ez dikere cad bijimê Bira û ez birayekî gelekî ezîz hesab dikim. Rengvedana evan kewdanan di şiira te de çawa tête dîtin? Gelek cara evan jana wel min dikin hinde cara ez wê şiirê dinivîsim hindekê cê dinivîsim êdî ez nanivîsim ev e. Belku hema di arşîfin def min de ez belave nakim. Mamosta wextê min şiirê cenabê te dixwand gelek cara min hest bi hindê dikir Te hewl daye di prosa xwe ya şerî de yan jî ezmûna xwe ya şerî de tiştên neliv bilivînît. Tu çawa vê wesif diket? Di gelek cara mirov tiştekî dinivîsîtin an tiştekî dibêjîtin. Hinde tiştî heyî dibêjtin ha dê gehmê. Mesela te tiştekî hey tu hez kê êk bêjtin tu neşê ew neşêt bêjtin. Ji ber tu nivêsî êdî ew ew dê bo te hêt ev arm ev ev sehbet û ev armanca te viyay tê tu girî. Ber hindê mesela eku tu şiirat nivêsî û taybet eku ez şiirat nivêsim ez lê digerim. Ez lê digerim ka ew çi tişte pîçekê min hîn diket. Yani hemî êşanê min da ku piçekê min tena diketin û gelek cara wextê ez wê şiiret nivîsim an ku ew girê ku tu sehbetê jê dikî. Gelek cara ez lê digerim ku ez ê asayî bim ku ez ê cihekî bim an jî nenivîsim. Ez gelek car hizret dikim ku tiştekî min heye ez nizanim. Dema ku ez nivîsim ez tînme derê a wî demê de ez aram bim. Ca ew çi tişt e ez nizanim bes ez aram bim. Bel. Di parçekî de di ristekî de cenabê te tu Xwezgên min guhên xwe veçinîn. Fezaya wêneya şi'rî li dev qehreman Sergelî. Tu çend ser mijîl dibî? Ew ê yek ku guhê xwe veçinîn gelek cara te tiştekî heyvê bigirî, bînî. Û teviya bi destê te de bîtin meselen heme kesekî wekî em hemî me tumuhatê te nem gehîne hindek tişta. Çi eşq bît, çi pare bin, çi her tiştekê ku yê mezin bît û xelkek mezin fehm kete vê çendê. Min jî viya ez wê wê bibînim wê bi deme xwe. Ji ber hindê yanî ku ez tiştekî dibêjim di wî demî bo min bo min ez ji mirova tirsim yanî welê têt ez ji mirova tirsim ew xweziyet min divêt ez bêjim. An ez çim bigirim êdî astengê teng ku ez bigirim ji ber hindê min divêtin hema her xweziyet min cihê xwe de bin ha guhê xwe veçinî bin. Ew armanc bête destê te da ne ew çît armancê bigirît. Bel. Ege em careka dî biçin bêhnvedaneka şerî. Bele. Peyambera werzên giryanê Ey pêlên bêdengiya çipkên baranê Ev e revdên avabûna werzekê dî yên berev zinarên sêwîbûna welatê min ê xemgîn vetên. Ne min hêza sêrbendiya Şemil Kapîrê heye bera kiranê kinarên aramiyê bide me rê û bera li serokaniya dîrokê werkem. Ne jî esman têra qurçeka xerîbiya min maye peyama peyamberiya xwe ji bo gerdûnî bihinêrim û çendekê henaseyên xwe ji bo şînwarên sîtafka te bihilkêşim. Li vî werzî di ximximkên keliştûkên rojê de bêhna gulan destên xwe yên girtîn û li dûr bejna qerqûdê xwe yê caniyê dizivirît. Tu dizanî ev e çend salên xerîbiyê borîn hêşta ez yên xewnan bi girê ciyên laperekê zêlakî vedibînim. Mîna kalekê serweriyayî rojên temenê xwe diqurmiçîn me berîka sakuyên xwe yên yadgariyê de. Ji bo bîstekê ji temenê xwe avabûnê de min qesta ber derazînka giryanê kir. Çavên min bi eniya berzebûnê ketin. Wê destên xwe yên girtîn û pêşilkên ku ji yên pencerên jûrawiyê digirtîn. Girêciyên tiblên xwe yên kirîne tizbî û li dîwana Xwedê yê rîniştiya û heriyê dibêjî, Ey, ey ez dayê çerwanker û pawanên zûmên giryanê, ez çendê ji sîtafka xwe xerîb bûyim. Ez çendê ji îşkên kolanên westiyayê xerîb bûyim, ez çendê ji êvarên windabûna xwe xerîb bûyim, ji çivêlî û bêhna keleqên aşiqan xerîb bûyim. Xerîb, xerîb. Ez jî giriyam, giriyam, giriyam. Ta bê zarê malbata xwe danê li ser kopên bilindên mêrgeha mêrnişîna min. Min tiblên xwe baweş kirine di nava pirça xwe de û careka dî berev karwanê xwe geriyanê bi rê keftim. Di sinûrên avabûna xerîbiyê de mîna xazokan yê çin yên eşqa xwe digerim, di çûnên xwe de her tişt digirî. Heta sîtavkên dîwarên mizgeftên sofiyan jî roja matemiya beriya ji dayikbûna Ademî yê ber sîngên cadûyan vekirîn û Caran bi pêpelûskên hêvîbûnê de berev jiyaneke ebedî didene rê. Caran jî kefa ser devê pêlavên wan jî salên jiyên sîvandoka dihijmêrin. Pirtên leşê min belavet bin, geliştûnkên erdî pê dihinin. Destên xwe dikene kezî di ber awazên giryanê re semayê dikin. Bebeş roja mizgîniya ji dayikbûna evê axê guhên mêjûyê mî dikirîn, çengî were rojane qeftên qelên mizgîniya li esmanê min jiyana min difirin û qîjiyên zaroka di guhê min de yê deng vediden, yê deng vediden. Belê. Janên duhî navê pirtûka te yekem bû. Bele, sala 2010 me. Sala 2010 te çap kiriye. Di navbera janên duhî û janên evro çi bedil bûye? Ez ez şanên min pitirê lê tatî. Xweziyê min û geriyanên min pitirê lê tatî. Armanca min ya dîrtir bîtin yani. Tena hinde armanc nebin ew jî ku di asayî ne ew tebî yekê armanca min bo her layekî ve ya dîrtir lê tê. Bel. Deqê şi'rî mamosta tu deqê şi'rî demê tu dinivîsî deqekî şi'rî tu ewlewiyetê de te çi bêhtir? Tu deya zimanê şi'rê yan jî tu li ser wêna bêhtir şol dike? Ez giringiyê dem pitir deme wênê şi'rî. Wênê şi'rî bo min gelek giring in û zimanê şi'rî jî Gele cara birader jî dibêjin te zimanekî şiiriyê taybetê hey. Yani tu ku mintaqa û ew jîngeha ez tê de jî ber ku hindek mustalahat û hindek peyvêt kurdî ê petî ê teyn. Min divêt ez zîndîkirinê ku bikeme de ew jî hem dê zimanê ziman jî dê zengîn bêt û dê nîbîte ve. Û wênê şi'rê jî ez gelek giringiyê pê didim. Belê. Helbest li dev cenabê te. Te xebûna şi'rane yan jî lêgeriyan û serbor. Lêgeriyan û jan in. Serbor. Yan jan in. Lêgeriyan û jan in. Belê. Ev bo min Çiku helbest hevaleka geleka ya bi sebir e, bes geleka ya ya bi êş e jî. Belê. Sebrê min gelek tîn, bes gelek min vî têşînî jî. Ji ber hindê lê geriyan û Tu yê razî tu wextê tu derbirîna şerê dike? Ez gelekî razî me dema bi taybet şer min digirînî din. Ez gelek hecê dikim çimku ez zanim ku ew ew ji qesta min nagirînî din. Bes ji heş barandina rondikê xwe dikim ji bo şi'rê heke bigirî te hinkî ez gelek car deme ber singê xwe kî zarokekî. Çîroka te û şi'ra nîxwaz. Te şi'rê klasîk jî nivîsiye? Belê şi'ra klasîk jî ez dinivîsim û min şi'ra edebê bê perde jî min geleka hey. Belê. Ez van şêwaza Ya bê perde. Belê ya bê perde min hey yanî min dîwaneka geleka berfireh heye yanî teqrîben nêzîkî 500 û tiştek çarînan e. Belê. Û ev e bes çarîne êk şi'r e û ji bilî ew şi'rê diyet her edebê bê perde. Pirtûkeka baş kevî dê bes çunku em neşînin bela vekin carê. Ew ê tişt pê dir çunku Ehmedê Nalban jî heta nûke qîşta qîmeta wî dirista wî nizanim ji kudê ez ê sax û û qîmeta min çawa bes serbora min ku bû şi'ra nîxas me gelek cara min hez kir ku ez ê şi'rê bizanim. Dema min dest pê ket nivêsa min hez kir bi şi'rê bizanim. Êdî çi tête nivêsan, çawa tête nivêsan. Min gelek şi'ir xwendin. Şi'irê nîxas min gelek xwend. Wekî kî mesela? Min wekî Mihsenê Qoçanî min gelek xwend, min Selman Kovelî xwend, min Hizirvan xwend û min gelekê dijî xwendin. Bes spas bi xwe dest pê miteesir nebîm yanî çunku gelek pê miteesir bin nivêsim. Yanî her tiştê wêna diben spas bi xwe dest pê miteesir nebîm. Bes tenha min min zanî ku edebiyat û min gelek ser şi'rê jî xwendin ku şi'ranê xas gîşke û klasîk û ya û heta dimankê ku gîşke. Belê. Yanî te awayê xwe yê taybet şi'rê de dîtiye bike. Bê ku tu muteesir bît bi kesekî klasîk yan jî nîxwaz yan her şairekî navûdeng. Em awayê min ê şi'rî ez pitir xwe bi şi'ra ya nîxwaz de dibînim. Belê. Yanî min awayê şi'ra min ew e. Bes ez gelek hez klasîkê dikim û ez yanî yekî ji hîwayetê min e ku ez klasîka ya ya temen kêm wênê erebî yanî peyvê erebiyê tê de xirjiyê kurdî ne. Bes ez pitir xwe ji şi'ra nîxwaz de dikim. Belê. Serbora te ya şi'rî heke em bêjin wek nirxandin bes tu xwe binirxîne. Bi çi ciyawaztir e ji ya şairekî dîtir li bajarê Duhokê? Em divê deyne xelkî. Belê. Ev ê deyne xelkî. Rengvedana vê çavê çavê xwendevayê xwe de tu çawa dibînî? Gelek cara tu zanî dê bêjîn te xweş got, te xweş nivêsa, te gelek can got, ev fênê te gelekê can e, ev yanî ez xwe vê nakeme qiyas bo wê çendê. Carê û tu zanî jî îhtimale teban nava pirtûkxanê te ne jî da tu neşê vê bikeye qiyas di Duhokê de bêjî ku kitêba min çend çû, çend tî hat ka bêjî kişwan qiyasa ku me nekî sehba ser kirî. Ez xwe barawird nakim gel kesî û ez nanivêsim, ez ne şair im û hîvî dikim rojekê ji xewnê min ê here mezin ew in, rojekê ji roja êk bêjte min tu şair î û tu dinivêsî, tu demê de min êdî jiyan beste çimku di geh me hemî hêviyê dixwe. Mamosta baş e pa kî kî rexna edebî li te diket? Gela care nivêsayin yanî êkê ji wan Doktor Nimetullah Nihêlî ya nivêsay û Seydê Bedar Revo ya nivêsay û gelekê dî ku nivêsayin ser Cûtyar Seydê Cûtyar ya nivêsay. Carê ev e ez nadanim ku hêjta kafî nîne yanî çimku şi'rê vekolîn pê di şi'rê rûniştin û carê ev e ev e ku tu şi'rat nivêsî te gelek şi'rat gen jî teng li Duhokê de. Divêtin zanîngehan ku zanko vê te îhtîmalê bide te ser. Carê min çi nivêsa min çi nenivêsa ez şairekê baş bim ya neyê baş bim vêtin nivêsî divêtin ser bête xwendin. Ez neşim çi biryarê dî ser şi'ra xwe bidam. Bel. Te behsê şairên genc, helbestvanên genc. Tu êk ji wan kesa bû yê komeleya helbestvanên genc li Dihokê. Wisa ye? Bele. Hewa çawa fikira vê çawa hat hizra damezrandina komeleya helbestvanên genc? Bele. Sala 2006 bû heft bî Dû demê de me berî hingî teban êk ji wan ez min gotî ez sala 98 me dinivîsa û gelekê ji wan dê bi helbestvanê digenc sala 2000 wê ve û 98 îhtîmala kêmtir zêdetir dinivîsa. Me gelek xwe xwe nedît yanî. Em gelek berteng kirîn. Em em navê çi dezgeha jî nabêjîn em hezker nebêjin jî êdî rêk bo me nevedikirin û me gelek dergeh diqutan jî ku ev ez dinivîsim kerem ke tiştekî pêşniyarekê rêkê nîşan bide. Em gelek bertang kirîn. Ê encamê di her bertangekê de êdî peqîn peyda bin. Kak Helgurt Qehar û Şikrî Îsmaîl û Xelîl Ebdulxefûr û Hesen Fetah û û ez daxwaza lêborînê dikim heke min navê êkê nebêjim jî ku van hizir tindê de kir ku komelek bête an tiştek bête kirin bo helbesta genca êdî. Kesî xwe li we nedikire Xuda. Kesî xwe li me nedikire Xuda. Tiştek bête kirin. Êdî me çi nav bo komelê nebîn. Yanî ku em komelekê danîn. Tenha ca me carê peywendî kirin û û gelek nêzîk bîne ku em ser hindê mitefiq bîn ku em komelekê danîn û em genc xizmeta xwe bikin. Û ew bî ku me sala 2007 77 2007 ku me îcaza komelê derê xist û piştî kombûnê me gelek çayxana û çayxana çira ez şanaziyê jî pê dibem Ku li Sîka Dihokê gelek kombûnên me ser wêrê bîn. Me bername kir li Komela Helbestvanê Genc me wêrê dana û gelek çalakî me kirin û hem bû wekî em genc û hem jî bo Dihokê û dewrûberên Dihokê û û ev ê dergeh me ne vedikirin êdî me dergeh bû vekir me bû vekirin û me dergeh bû xweş kirin û û memnûn jî bîn û em jî memnûn în ku wan rêk da me û em çîne nav wan de. Yanî her tiştekî ku êdî bi tesahulat û asankarî hatine kirin êdî em ew herduk nêzîkî yek û du bîn û nûke yanî peywendiyê me gelek baş in gelek de. Heta me govarek jî derê xist. Belê, we govarek govarek me derê edebî hebû. Belê, govarek edebî, govara helbest ku Kak Şukrî sernivêserê wê bî. Yanî genca xwe tê de dît, helbestvanê mezin xwe tê de dît, helbestvanê heta babetê dewletê erebî jî ku geleka tê de dane xwarê û xelkekî jî dixwende. Belê. Mamoste em careke din jî helbestekî bixînin û em dê berdewam bikin. Gulîn. Dibînî gulîn ev e revdên stêra yê dihên û ez yê li gopên xwe geriyanê de rûniştîme û hindî dihêmê ne destê min ne destê qulinga diçîte paxla wan de pirte bîrhatineka xwe bo min bêjin û ez tewaf kem. Ne jî serê min diçemîte destê wan a mîna bendeyekê jiyan jiyan şikestî pişta destê wan maçî bikem. Dibînî gulên ey şilke barana dilşikandî ma te ji bilî min ma te ji bilî min ê xwazû kes nemaye kila dilê xwe pêş bikênî û di ber afatên xwendiqînê de car Car jî yê xwe, car jî xweliya min ê hinde sotî di bêdera berzebûnê de deye bayî. Dizanî ey xanima baranê. Di diyaseya rojavabûnê de xazok bera li dilovaniya gerdûnî werdikin. Dînatî û birsatî jî bi pencerên jûrên wan ve dibine helamet. Di xewgeha wan de ya sed perî te di nav çavên pêçûlkên wan. Niqroskên wan dibine dê û diziya jinanê kiça kolanê dikin û awazên sîvandokan spêdehiyan jî mizgîniyan peristina tawafa spêdehiya didin. Erê gulîn. Erê gulîn dê bêje min tu kiça baranêyî yan jî baran di nava destên te de nivêje baranê diket. Ey derazînka derzên eşqên eşqa min ya derzên xwe de berzebûyî. Ma tu dizanî min hêza şeraba jiyanê nemaye. Tu nabînî rengên befrê pirça min yan dagîr kirîn tenê min pirte çengên şikestiyê dimayîn dûr ji xwe û dûr ji her tiştekî dikenim. Di binê kelha eşq bûnê de her dimirim. Erê Sefer. Erê Sefer çima te malbata pêngavên min têkelî giryanê kirîn? Û erê giryan ma tu ji tivêliyên xwe venabî, hinde min ê xwe geriyayî nepetî dikeyî. Car min mezintirîn gupên bîrhatinê di min de nêçîr dikeyî. Ma nizanî tinê jiyê min têra min nemaye tu hinde min ê rî dişelînî. Yan jî te divê hemî jiyê min vêk bidey û min bi dîf min ê berzebûyî re xewarekeyî. Qelên mizgîniya berdêl di çolistana leşê min yê tijî giryan. Ma nizanî tinê yê mayim qerq û dêyekê tijî ez ê xwedî jinî pêkola xwe vêkdanê dikem. Erê Gulîn hêşta te divêt min pir pir dikeyî, min pir pir dikeyî. Belê. Daf daf pirça jiyanê vehîne. Vehandina helbestê çend ji wextê te dibet? Ez nizanim. Tu ne milkê xwe yî. Ne ez ne milkê xwe me û ez gelek car nivêsim û bû min ew dem gelekî xweş e dema ku ez dîwana helbestê dirîme xwarê. Gelek min aciz diket. Gelek îz'aca min diket, gelek tibê min dixwirînîtin, guhê min dikêşît û serê min dikêşîtin. Bes ez gelek hezê dikim çimku geleka heval xweş e piştî hingî. Yanî ez dizanim dê cigareyeka tena ez ê ew pêk vekêşîm. Bend ez gelek hez helwestê dikim. Tu gelek teknîkên hunerî tu tu bi kar tînî di şi'ra xwe de. Gelek cara ez hest dikim, ez hest Mûsa hest pê dikir wek ez li sohbeta şêwekarekî me rastî. Kivalên xwe yên şi'rî tu çawa pirtên wan yên rîs lêk det? Zarokîniya min de Belê. Ez û jî teb'an bo şêwekarê ku min destekê nîne min yê Ne yê xirab e bes ez dizanim ez dizanim ku wêneyê bikêşim û ez hindek ji wî rojtê ku min diya ez dizanim ez li pê wêne bikim. Ji ber hindê eger tu sehkê gelek keval û gelek tiştê hosayê di helbestê me de hey. Rastî xweş e jî. Be. Te behsê şi'ra li pişt perdê kir. Bele. Tu bû şera pişt perdê dinivîsî. Tu ji kê ditirsî? Yanî tu yan jî bi şêwazekî dîtir çi sansûre ya astenga bo te çêdiket? Tu bi xwe yî civak e çi ye ew çi meqesê yê li pêşiya te dirawestî? Edebê vê perde me bi tenê nenivêsaye. Belê. Gelek dinivêsin û ez yanî îhtîmala yê teyn jî ku bes xwe diyar nakin. Yekê ji wan seydayê me hemî ya ku em şanaziyê pê dibên seydayê Mela Ehmedê Nalbend ku çendîn sal e ku xizmeta heta nûke jî helbestê dî xizmeta me diket û civakê me diket. Carê em nizanîn ka aha dê vê pisyarê bêjîn ka dê ez ez boçî wê şi'rê dinivêsim. Heve Mesela boçî ez wê şi'rê dinivêsim. Tiştekê ku mirovî daye. Gelek cara bo Ehmedê Nalbend hate gotin. Ehmedê Nalbend gelek tiştê dikirê bo hatine gotin. Mesela mirovek bî gelek heş cinsî dikir, gelek heş mirovekê seksî bîye. Kesî şî pê nedikir. Belku wesane bîye eksî wê çendê bîye. Ew kesê gelek tiştekî dibêjtin bîtî wesane bîtin ku ew bi devê xwe dibêjtin. Me edebê bê perde ku Şêx Rizayê Talebanî ji bo ve nivîsayê, Ehmedê Nalbendê nivîsayê û hêvî dikim ku ez jî ez jî ji wan bim êk sibehî bêjtin qehremanê jiya nivîsayê. Çimku edebê bê perde şarezayek û hostayeka geleka ya baş pê divêtin te hemî renga tu vê tu bike tê de vêtin tu gelekî hosta bî. Ez nanivêsim ku min xerîzeyek heye ku ez pê têr dikim belku ew jî yekî ji nuqta ye yanî îhtîmal ew jî yekî ji wan nuqta ye ku ez ji wê anku axiftinê ji xerîzeyekê wisa têr bibim. Bes helbestekê helbesteka ya alemê geleka nivêsay û bivêt ez jî berdewamiyê bidemê belku ev e gelekê ji me helbesta ya bê perde ya Ehmedê Nalbend gelekê ew kirî yê yê nivêsay. Ehmedê Nalbend û here kitêbê wî namîne di sîkê de û em hemî jî dibêjin Ehmedê Nalbend û ji ew navê ku em vên û tu hizir dikê ku dîv de hene. Hêvî dikem ku ew edeb jî bîte edebekê ya asayî nava xelkî de û sîkê de bête firotin û êdî tiştê di kirê de ne derheqê wan de nebêjin. Belê. Dera deraz derazîna çipkên baranê. Ev dûmahîk dîwana te ya şerî. Dûmahîk dîwana min e. 2000 û çendê bû? 2016. 2016. Bele. Hêjayê mamosta helbezvan Şaban Silêman xerciya vê pertûkê ku destayê xwe vegirtî. Ez ji dil û can Seydê Şaban ez spasê te dikim ku ev e ne pertûka ya min ê bo min tenê çêkiriye ev e. Seydê Şaban destê gelek helbezvan û destê gelek kesa girtiye belku ez neyê dîmohiyê me jî û ez ez hîvî dikim ku nimûnê tokî Seydê Şaban ti min şev bin ti nava me de yet vekirî bin û destê di genca bigirin. To û derazînka şerê hîşta li kî astîne? Ez nizanim ez lê digerim. Yanî ez gelek car dibêjim îhtimala dereceyekê serkev bim. Belê. Bes gelek cara jî ez tira xwe dikim ez dibêjim Xwedê gelek ev zehmet e heta dereceyekê ser dikem ku giheme wê şi'rê an we bibime şair. Belê. Yanî şi'riyet gelek a ya ya mezin e yanî ev navekê gelek gelekê mezin e û her kesekê ji me em gelek car dibêjin. Ew ê hest şaireke û tu jî şairî û hey şair e. Me bi van nava dayne ser xeto sihafî û henê meselen peyker taş ew ê henê sazê lê de tu her tiştek yanî bes dema ku tu bo armancê şû dike hîvî yanî hat wî demî de ango piştî te yan jî xelkek wî rêzê li te bigît bihîştin belê ev e şair e û xizmetekê bo pertûkxaneyê yan jî bo her her kujiyekê vala Yê edebiyatê bi hunerî bîtin her cihekî dî biketin hat wî demê de tu biye ew tişt ewê te tu bû armancê bi wê armancê şû dikey. Mamosta bi demê jî xedre li me kir. Dema me jî xilas bû. Heger te peyveka domahîkê hebît tu jî kerem kir. Ez ji dil û can spasiya her du biraderê xwe dikem. Televîzyona Badînan sat xwe li qelem û hizir û û eqlê genca kete xwedan belku nê genca xwe kesekî. Ji dil sipas bo te ku te mandîbûn kêşa û te em mêvan kirîn. Heger qusîrek hebî tu me biborin. Sipas. Helbestvanê berêz Qehreman Sergelî sipas bo te ku tu evê xelekê mêvanê bernameyê Aso bû. Gelek sipas bo te. Bînerên hêja bi vî awayî em gihiştin du meheka vê xelekê heta em û hîn û dîdareka dîtir û şarekî dîtir bimînin şad û bixtewir. Civak bendiyê pariyê Axê ji derdê dil neket herçî nedî azarê Hêviya tivengê bersiva namêt min bide. Avanê şêrê tu nabezin.